Dema ku Serok Trump rabû ji bo pêşkêşkirina axaftina xwe li Kombûna Neteweyên Yekgirtî, kursiyên rêza yekem yên Balyozê Koriya Bakur vala bûn. Serok gotinên xwe neşikandin û bi pêkenîn serkirdeyê Koriya Bakur wek mêrê rokêt bi nav kir. The United States has great strength and patience. Amerîka hêz û sebreke mezin heye. Lê eger neçar be berevaniyê ji xwe û hevalbendên xwe bike, dê me çi bijar nemînin ji bilî em Koreya Bakur bi temamî hilweşînin. Mêrê rokêt di erkeka xwe ku jê daye ji bo xwe û rejêma xwe. Serkirdayetiya Îranê jî rastî rexneyên tund hat. Trump, Îran wek piştgira grûpên terorîst da nasîn. The Iranian government. Hikûmeta Îranê dîktatoriyeteka gendel di pişt îdiayên demokrasiyê de ava dike. Wê welatê maldar û xwedî dîrok û kultur guhard bû welatekî xwedî aboriyeke lawaz ku tund û tîjî û xwîn û bêserûberiyê belav dike. Li dor Venezuela, Trump siyasetên Serok Nicolas Maduro wek karesat anîn ziman û ew tawanbar kir bi hilweşandina aboriya Venezuela ku caran geş bû. The socialist dictatorship of Nicolas Maduro. Dîktatoriya sosyalîst a Nicolas Maduro xelkê başê welat rastî êş û zehmetiyeke mezin kirine. Rejîma gendel welatê geş hilweşand bi sepandina îdeolojiyeka têkçûyî ku hişt birçîbûn û perîşanî li her cihekî welat encam bide. Şanda Venezuela di dema axaftinê de bêdeng bû. Lê piştî wê wezîrê derveyê welêt bersiveka tund da. It's a president who comes for the first time. Ew cara yekem li vêrê behsa şer dike, behsa hilweşandina welatan û bendkirina wan dike. Bêguman welatê ku zêdegaviyan bi ser mafê mirovan de li seranserî cîhanê dike, diyar e desthilata xwe ya moralî heye ku bêy biaxive wekû welatên dî karmendên wê be. Li gel nîşandanên wî yên rasterast, mijarên axaftina Trump bi piranî heman axaftin bûn ku rêveberiya wî li dirêjiya mehan danîn ziman. Li gor diplomatê berê yê Amerîkî Zalmay Xelîlzad. While they see changes, they see great continuity. Herçend ew gorîn mezin dibînin, lê berdewamiyeka mezin jî li dirêjiya desalan dibînin. Herçend serok demokrat bît yan komarî, lê berdewamî her li dar e. Li gel ku dupatkirina li ser hin pirsgirêkan ji demekî bo demekatî tê guhertin. Serok Trump dê rojên çarşem û pêncşemê li New Yorkê bimîne û kombûnên dualî li gel serkirdeyên welatan li dar xe.